Û ev êrîşê ku niha li ser Seda Tişrînê jî tê kirin, yani Seda Tişrîn ciyekî tevayî Sûriyeyê, ciyekî enerjiyê ye, ciyekî ku hemî Sûrî jê elektrîkê fayde dibînin, avê fayde dibînin. Mesela çima ew qase israrekî mezin tê de heye? Ji ber ku ji bo ku ev têxin kontrola xwe û li dijî miletê Sûrî bi kar bînin. Yani çawa te dê ev elok li hemberî Hesekê hat bikaranîn, niha jî esas dixwazin van cihê stratejî bigirin, çavkaniyê jiyanê bîn têxin destê xwe de û li pê milet miletê Sûrî tehdîd bikin, heta pê hikûmeta Şamê tehdîd bikin dema pêş. Yanê ji niha de hazirtî dikin. Hazirtiyê ku eger Plana wan A planı nemeşiya, Sûrî bi temamî neket kontrola wan. B planı vê carê bi riya Sedda Tişrîna jî bi riya em bêjin çavkaniyê enerjiyê Sûrî têxe bin kontrola xwe de yanî her tim têxe bin tehdîdê de û Sûrî li gorî berjewendiyê xwe bi kar bîne.